Li Tirkiyeyê dermanvan bi daxuyaniyan radigihînin ku kêmtirîn 645 cûreyên dermanan nikarin peyda bikin û di nav wan dermanan de dermanên zarûrî yên wek nexweşînên sermayê, nexweşînên zarokan, antîbiyotîk, dermanên kêşeyên nefesê û dermanên nexweşînên jinan jî hene. Dîsa bal tê kişandin ku kompanyayên dermanan bi hêncetên cuda dibêjin derman tune ne. Bir an önce isteği sorunun çözülmesi. Endamê Rêvebiriya Jûra Yekîtiya Dermanvanan yê Diyarbekirê Memduh Şener radigihîne ku ew heta niha dizanin ku 645 cûre derman nayên peydakirin. Lê her diçe jî ew cûre zêde dibin û rayedar jî xwe li hember vê kêşeyê bêdeng kirine. Şener anî ziman ku daxwaza wan ew e ku ev kêşe demil dest bê çareserkirin. 645 kalem ilaç en son eksik ve yokta olan ilaç sayımızdı. Me di lêkolînên xwe de piştrast kiriye ku niha 645 cûre derman nayên peydakirin ku ew hejmar her diçe jî zêde dibin. Ew dermanên ku nayên peydakirin jî zêdetir yên ku ji bo tedawî û tenduristiyê zarûrî ne. Em ji depoyên dermanan dipirsin dibêjin kompanya hilberîn rawestandiye. Kompanyayê dermanan jî radigihînin ku di pandemiyê de gelek derman di destê wan de mane û îsal jî hilberîn li gor pêwîstiya ku zêde bûye nehatiye kirin. Dîsa bilindbûyîna nirxê dowîz jî wek sedemekî nîşan didin û balê dikişînin ku bi fiyeta ku euro bi 4.57 lîre bûye peyman çêkirine. Lê niha euro bûye 11 lîre û nîv. Rayedaran jî li hember kêşeyê xwe bêdeng kirine, lê divê aliyên berpirs demildest çareserî bibînin. Jûra Yekîtiya Dermanvanan jî bi daxuyaniyekê ragihandin ku tu berpirsyariya wan di peyda nebûyîna dermanan de nîne û ew jî wek xizmetkarên tenduristiyê hewlan didin, lê divê rayedarên dewletê û aliyên ku tenduristiyê wek bazirganî dibînin vê kêşeyê çareser bikin. Diyor. Hani üretilmiyor. Depocular da sonuçta onlar da firmadan alıyor. Firma göndermiyor bize diyor. Dermanvan Büşra Yıldız jî tîne ziman ku her sal di dawiya salê de çend cûre derman nedihatin peydakirin û di nav yek du hefteyî de dîsa çareser dibû. Lê îsal dermanên nexweşînên sermayê û zarokan di serî de dermanên serekî nayên peydakirin û ew jî gelek caran bi bertek û nerazîbûnên welatiyan re rûqal dimînin. Eskiden tek tük ilaçlarla başlıyordu ve uzun süre sürmüyordu aslında. Teqrîben sê meh e di destê dermanvanan û li dermanxana dermanên zarûrî nayên peydakirin. Yanî dermanê sermayê û antîbiyotîk nayên peydakirin. Van dermanan heger di wextê xwe de bi kar neynin, dibe ku nexweş tûşî encamên gelek xeternak werin. Nexweş tên bo me bertek nîşan didin, lê tiştekî ji destên me jî nayê û em her carê vê îzahatê dikin. Dermanvan û saziyên tenduristiyê jî bi daxuyaniyan bang û daxwaz dikin ku rayedarên hikûmetê û Wezareta Tenduristiyê pirsgirêkê çareser bike û raya giştî jî agahdar bike. Siddiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.